Belê temaşevanên hêja li ser vê mijarê em ê rawestin me mîvandariya birêz Name Dawûd endamê Desteya Serokatiya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê li vê derê li stûdyo me kiriye. Dem baş mamoste Namet tu bi xêr hatî. Di destpêkê de seredana James Jeffrey şandeyê taybet yê Amerîka ji bo Sûriyê di vê dema dawiyê de yan di vê dema niha de ji bo Rojavayê Kurdistanê her wiha ji bo Herêma Kurdistanê û hevdîtinên li gel Serokatiya Herêma Kurdistanê hûn çawa dinirxînin, mebest ji vê seredanê çi bû? Jeffrey seredana xwe yê Rojavayê Kurdistanê de kir. Ji xwe hevdîtinek li gel her du şandê danûstendina kir Encûmena Niştimaniyê Kurdî û partiyên peyane kir. Di baweriya min de yanî nameya ku Jeffrey dixwest bigihîne sê xalê balkêş bûn. Yek jê Riayeta Amerîkî ji van danûstendinê Kurdî-Kurdî re bide xuyakirin bi rengekî eşkere ku no Amerîka riayet dike ne bi şeklekî dizî riayet dike. Ev nama yekê. A dudwa da xuyakirin no ev danûstendinê çê dibin û em bigihên çi rêkeftinê jî Wê ne dijî ti kesî be û eşkere jî got yanî ev rêkeftina di nav we de bi cî bibe. Wê ne dijî tu aliyan be, çi aliyên ji derve, çi aliyên li hindir. Tamam. A sisiya çi îtîfaqek çêdibe, çi danûstandina îro çêdibe, wê di bin sîwana emeliya siyasî gi îro li Sûriya bi rê ve diçe. Di du, di du 54. Û teqrîra mesîrê Sûriya giştî yanî ne ji dervî emeliya siyasî wê têkeve xidmeta emeliya siyasî de. Ev her sî name jî em jî bi hewce bûn û ew jî bi hewce bûn. Em jî vê namê em jî dixwazin bigihîn her kesî ge ev rêkeftina me wê ne dijê tu kesî be jî wê her bimîn jî di bin sîwana emeliya siyasî di hundirê Sûriyê. Yanî em karin bêjin ku Amerîka wê bibe garantor, welatekî garantor, welatekî damin ji danûstandinê kurdî, kurdî û heta çiqasî wê bi ser kevin? Garantorî ez nikarim bêjim. Ez tiştê dizanim ino Amerîka heta aniha riayet dike, van mufawedata riayet dike û heta radeyek baş jî xwedayî ber giçil û ev rêkeftin cîbicî bibe sibê piştî bigihên îtîfaqekê jî wê mesûliyeta tenfîza vê îtîfaqê li ser erdê wê bi xwe bigire wek soz dayî. Ev tiştekî baş e. Û tebîî heta ku li vê dekê bi Amerîka wek di xuyakirin dewletên mezin em nikarin bêjin wê çawa bi lakin hebûna wan li vê de vî tiştê dixwest. Baş. Eger em behsa rola Herêma Kurdistanê bikin di danûstandinên kurdî-kurdî de çawa rola xwe dilîzin di nêzîkbûna aliyên kurdî li Rojavayê Kurdistanê de? Kurdistan yanî ne ji îro de ye, Kurdistan ev şeş sal e. Du îtîfaqî ji me re pêk anîn. Yanî Kurdistan ew a sereke rîayeta lihevhatina kurdî û yekrêziya kurdî Kurdistan dike. Û Serok Mesûd ew bû ê raîyê îtîfaqa Hewlêrê jî û îtîfaqa Dihokê jî me'elesef neçû serî. Aniha yanî dîsa jî bingeha va danûstandina me îtîfaqa Dihokê ye, ew jî îtîfaqa golfê de di bin rîayeta Serok Mesûd bûye jî. Û bêguman ne piştgirtina Serokatiya Herêm be û Serok her du Serok, Serok Mesûd û Serok Nêçîrvan eger ne bi dam û alîkariya wan ba jî heta ev qonaxa ku me îro avêtî jî belkî ew qonax jî nehat avêtin. Bi dama wan, bi teîda wan, bi alîkariya wan yanî Tim di wê rê dixebitin ku çilo karibin rêkeftinekê di nav Kurd û Kurd de ava bikin. Eger em behsa danûstandinên Kurdî bikin, yanî dawîn pêşhate çi ne, gihîştine çi asteyê, gihîştine çi qonaxê? Yanî bi nisbet va Belê, danûstandinên Kurdî navbera we û partiyên Yekîtiya Niştimanî. Yanî hîn berdewam e. Bi dawî nebûye. Ma qonaxên baş tê de avêtine. Yanî piştî Lêvegera siyasî gi 16 meha Hezîranê me pêk anî. Mîlefatê de sê mîlefê bingehîn hene li ser esasê Îtîfaqa Dihok, lêvegerek kurdî û mesela îdarî û meselê ew emnî. Yanî me gavên baş avêtin di mîlefê yekê de. Lê ev mîlefatana giş em dibêjin yek pakêt e. Yanî ne gi her kaxetekê em xilas dikin em bêjin vay me ev îtîfaq kirî na. Her kaxetekê xilas dibe em dest bi kaxeta de dikin. Bi dawî mîlef yanî ev îtîfaq wê ev mîlefatana giş bibe yek pakêt. Bê yek tenfîz bibe navê nabe îtîfaq. Îtîfaq divê selak bi giştî be. Me gavin baş avêtine û Baş mamosta hûn nabînin ku dereng ketî yanî rêgirî û astengî çi ne yê ku hate têne pişavan? Em dibêjin yanî bi tekîd yanî mîlefatê me gelekî zehmetiyê wê hene û ev şeş sal yanî dûrketinek di nav me çêbûye. Yanî bi tebîî wê gelek pirsgirêk bên holê lakin em jî dibînin û bi dereng ket. Her dereng dikeve jî mumkin e pirsgirêk zêde bibin. Ji me tê xwestin em hinekî yanî bi cediyettir li ser bisekinin tev heta aniha baş meşiyayî li gor wextê lê em bi hewceyî wextê ne zûtir derbas bibe. Baş e. Şandek ji Eniya Aştiyê û Azadiyê îro seredana Moskowê dike. Mebest ji vê yekê çi ye eger hin agahî li cem te hebin? Mebest ji seredanê çi ye? Yanî hûn dizanin Eniya Aştiyê û Azadiyê ku hat avakirin ji sê pêkhatên sereke di devera Rojhilatî Feratê de pêk tên û sê pêkhatê yanî tu bêjî çi tebîr li ser sê pêkhatê vê deverê û ev her sê pêkhat jî cîkî wan ê resen hene di civaka Sûrî bi giştî de. Û em her sî yanî ê ku me ev anî ava kiriye nerînin me yê hevbeş hene bi nisbet pêşeroja Sûriyê, bi nisbet mafê van pêkhata di Sûriya pêşerojê de, bi nisbet mafê Kurdî yanî nerînin me yê hevbeş hene. Û ev enî jî cê kêfxweşî, cê dilxweşî bû li cem gelek hêzên siyasî, li cem Wesatê Şe'bî. Bi hewceyî hinek teherûkê heye, bi hewceyî vê nerîna xwe ji dewletên xwedî bandor li Sûriya bide xuyakirin û alîkariyê ji wan bixwazin û Rûsya jî hûn zanin dewletek herî giring e di yanî dewletek xwedî bandor e bi nisbet Sûriya giştî yanî muhim e nerîna xwe em bigihînin Rûsya û ji wan şerh bikin û dostaniya wê jî bistînin. Baş e mamoste yanî pirsek min di vir de heye. Ez dixwazim hinekî vegerim lêvegera siyasî. Baş e ew lêveger yê wek erebî dibêjin şekil, şêwa wê çawa be, çawaniya beşdarbûnê, selahiyat wê çawa be, hûn ê çawa di wê lêvegerê de cihê xwe bigirin? Wê yanî şikil û şêwa wê çawa be? Ewil ev lêveger navê wê lêvegera kurdî ya bilind e. Di do lêveger ne tenê ji bo resma siyasatayê lêveger heyetek xwedî biryar e. Xwedî biryar e, heyetek qiyadî ye. Biryara wê di hemû mecalata dijî wê cî girtî be, wê cihê xwe bibîne. Yanî îtîfaq bûye ser çawa pêk tê. Em wilo îtîfaq bûn 40 bi çilî, her Encûmena Niştimanî Kurd 40 ji sedî, peyaneke 40 ji sedî, bîstên din deh wê encûmen wan destnîşan bike, deh jî wê peyaneke bi îxtiyara xwe wan destnîşan bike. Temam. Ev her du dehana jî wê ji dervî encûmen bin, ew ê dijî wê ji dervî peyeneke bikin. Yanî em ê mecalekê bihêlin ji partiyên ji dervî van her duwa de, ji rêxistinên civaka sivîl, ji rewşenbîra, ji milet yanî ew jî cihê xwe bibînin di vê rêkeftinê de alîkar bin. Wê bi vî şeklî bi yanî ana bingeh wilo hatî danîn lakin tiştek nehatî teşkîlkirin. Ev nayê, ev nayê teşkîlkirin. Heta çiqasî wê bandorê Li wê karibe bandorê li ser rêveberiya ku niha li wê derê heye. Wê çawa bandorê wê yanî selahiyatê wê wê çi bin? Yanî ev lêvegera han lêvegerek siyasî ye, xwedî biryar e, ji mehamê wê ye ku lêvegera hemû biryarên îdarî û emnî û eskerî li hemû biryara lêveger e, heta a mîzaniyê jî. Ku dikare tê de yanî li van biryara vegere û biryarê tê disê heta leşkerî jî. Leşkerî te dî yanî hîn me warê leşkerî behs nekiriye lê di hemû wara de kare li van biryara vegere û heqê vê lêvegerê heye van biryara yan biguhere yan lexû jî bike. Temam yanî lêvegerek qiyadî xwedî biryar e. Belê. Mamoste me behsa Eniya Aştî û Azadiyê kir. Me dît ku îro berê xwe didine Moskowê. Pirs di vir de ew e, tevî ku danûstandin bi serpereştiya Amerîka. Li Rojavayê Kurdistanê berdewam in. Pirsa min ew e ku divê Kurd li Rojavayê Kurdistanê bêhtir peywendiyên xwe, elaqata xwe bi Amerîka re baş bikin yan bi Rûsya re? Ê me yanî berjewendiyê miletê me ji me re muhim e wek miletê Kurd û berjewendiyê Sûriya bi giştî ji me re muhim e. Yanî em dixwazin Sûriyakê ava bikin, Sûriyak demokrat, Sûriyak her kesê di cîgirtî be. Û em dibînin pêşeroja Sûriyeyê jî û di riya emeliya siyasî re a ku îna yanî di bin rîayeta dewlî derbas dibe 25 ar. Ji me re muhim e têkiliyê me bi her kesî re hebin û eleqatê me bi her kesî re hebin. Û her du dewlet jî Amerîka jî û Rûsya jî her du jî xwedî bandor in îroj. Divê têkiliyê me bi wan re hebin. Amerîka îro bêtir yanî guhdan bi devera me heye, guhdan bi emeliya siyasî heye. Ji ber vêna jî îro têkilî bêtir bi Amerîka re hene lê ev nayê wata ku wê têkiliyê me bi Rûsya re tune be. Na, bil'ekis yanî bi Rûsya re jî em dixwazin tim têkiliyê me hebin û têkiliyên baş jî hebin. Belê. Gelek spas Mamosta Name Dawûd, Endamê Desteya Serokatiya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê. Gelek spas ji bo beşdarbûna te. Hello.